Ji Rojavaya. Ji Rojavayê bernameyekî taybet e ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê û şirovekirina li ser mijarên cuda cuda di dengê gelê Kurdistanê de tê weşandin. Di vê bernameyê de li ser rewşa ramyarî, ewlekarî, civakî û giştî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî babetî û zelal bi nêrînên cuda cuda tê şirovekirin. Mêvanên bernameyê ji kesayetiyên naskirî û çalakvanên siyasî û rewşenbîrî ji hemû aliyên siyasî û civakî li Rojavayê Kurdistanê ne. Şoreşê me ê Rojava a biratiya gelan e. Me neçûye li ser erdê kesî, me tade li kesî nekirê. Ger em pişta xwe bidin nema baweriya Kurda me tê em ê nikaribin parastina berjewendê xwe bikin wê îslam siyasî serkeve. Dewleta Tirkiyê bi hemî hovîtiya xwe kiriye dewrê ji bo ku Efrîn bi bin xînin, zaten bi bin nakeve ji roja yekemîn de serket. Rewşek li Rojavayê Kurdistanê heye, rewşekê awarte heye, rojane bi dehan û dehan şehîd man heye li pênaw parastinî xakê Rojavayê Kurdistan. Kurd amade ne ku li ser tawla mufawedata hazir bibin bi hêz, hazir bibin bi proje, hazir bibin. Di hemû rojên çarşemê de demjimêr yanze piştî nûçeyên wê dema nîvro de wê di gelê Kurdistanê de bernameya ji Rojavayê were pêşkêşkirin. Ji Rojavayê. Guhdarvanên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan li her şûnik bin, silav û rêz ji we re ji Hozan Efrînî. Em ê bi we re bin derbarê birnameya me a îro ku derbarê projeyên ku niha li ser Efrînê bi awayekî zanebûn û bi awayekî pîlankirî tên projeyên ji navbirina Rastiya gelê Kurd li Efrînê her wiha projaya din ew kê niha her kes dizanê ew projaya guherîna demografîk ku li ser gundên Efrînê bi taybet ew gundên li ber sinor tên birêvebirin. Gelo ev çi proje ne? Gelo armanca Tirkiye armanca komên çekdar ji vê karî çi ne? Gelo wê miletê Efrînê ên di hundir de û ên li derve wê çawa bikin, çawa nêzîk bibin? Ev hemû pirsyar in. Wekû tê gotin di çend rojên derbasbûyî de li gundê Xezûyê 15 malbetên Ereb hatin bicihkirin. Her wiha li Basûtê Dîsa 15 malbetên Ereb hatin bicihkirin. Her wiha ji aliyê Şêrawa wekû tê zanîn ew gundên ku girîng in û bi taybet ew gundên li ber sinûrê Kelayê Semanê û ew dûr dûrina dixwazin bi temamî bikin malbetên Ereb tê de bi cî bikin. Her wiha wana jî piraniya wan Êzîdî ne, Kurdên me ên Êzîdî ne. Ev li ser Kurdên Êzîdî careke din fermanek tê amadekirin. Her wiha li gundên din dîsa ew gundên ber sinûr wek Qermitliq, wek Wişiyê her wiha bigirin hetanê Qerebaba û cihên din û Qurnê evana dibêjin tev xelkên Turkman û Ereb li wê hatî niştecîkirin. Ev rapor tên gotin lê mixabin heya niha Bêdengiya navdewletî heye, bêdengiya saziyên navdewletî ên mafên mirovan heye, saziyan UN heye. Gelo em ê çawa nêzîk bibin? Niha li ser vê bernameyê ku em niha bi du mîvanên xwe re em ê şiroveyên vê rewşê bikin. Li Danîmarkê birêz parêzer Husên Neso xelkê Efrînê ye û demeke dirêj di karê yasayên navdewletî, yasayên kurdayetî, kurdistanî, yasayên ku di xizmetê gelê Kurd de bê dixebite. Em bi xêratina mamoste dikin. Mamosta Husên. Her wiha li aliyê Denîmarkê jî mamoste Stêr Kardoxî, Stêr Kardoxî ew jî xelkê Efrînê ye, ew jî hin hunermendekî hêja ye û him jî nûnerê Xweseriya Demokratîkî Rojavayê Kurdistanê yê berê li Swêdê ye. Em bi xêrhatina te jî dikin mamoste. Ser çawa nav xêrê te bimîne. Em her du mamosta em bi hev re em ê berdewam bikin. Mamoste Hisên hûn wekû parêzerek xelkê Efrînê wekû me 20 we desteyeke ava kir destaya yasayî a Kurd li Almanya. Gelo ev kara Çi peywendiyên xwe wê bi berevaniyê li rastiya va proja gorîna demografîk li Efrînê ê were kirin û armancê we çi ne û karê we çi ne? Fermo. Spas ji bo te kek Hozan û spas ji bo guhdarên hêja û mîvanên te û silav ji cîranê giyanê şehîdên berxwedana Efrînê. Kek Hozan hingê deng ne baş tê û min dixwazim durist bikim ez li Almanya dijîm ne li Danîmark. Anê. Belê. Erê. Fermo. Ev meha borî de em hejmarek ji parêzerên Rojavayê Kurdistan ji devera Çiyayê Kurmênc, Kobanê, Cizîrê em li hev civiyan li bajarê Bremen li Almanya. Ew dezgehek de Me ji bo xwe damezrandin navê wê jî me lê kir Desteya Yasayî ya Kurd. Hejmara wan 31 parêzer û mafnas bûn. Bi rastî kek Hozan piştî şerê li ser Efrînê, şerê hovane li ser devera Efrînê ji Ji qîbela dewleta Tirkiye faşist a, me dît pêwîstiya ku me heye, pêwîstiya ku me li Ewropa me ev tişta di ber çav bî. Pêwîstiya ku me heye em kanibin bi zimanekî yasayî em bang li xelkê bikin, danûstandinê bi xelkê re bikin. Ev dîwarê dîwarê keriyê em nav lê bikin, cîdar sed dîwarê keriyê em derbas bikin. Ez nizam deng tê te de nayê ba min pir deng ew dik. Elo. Fermo fermo deng tê deng tê. Ha. Me xwest bi zimanekî em hewl bidin bi zimanekî yasayî danûstandinê bikin bi bi hêzên navnetewî re ji ber ku karê siyasî li Ewropa hinkî zehmetiya we heye. Û karê siyasî û yasayî her du bi hev re lazim e her du bi hev re bimeşin. Me dît Pêwistiya ku rojane heye piştî dagirgeriya Tirkiyê ji devera Efrînê re em li hewl bidin alîkariyê xelkê xwe bikin, kesûkarên şehîda bikin, kesûkarên ew kesên ziyanek mezin dîtine, mal û milkê wan çûne girtine, em dosyeyê ji wan re amade bikin, em alîkariya wan bikin. Bi rastî astengiya ku li pêş me heye wek parêzerên Kurd li Ewropa ji ber ku em ne endamên sendîkaya parêzerin e li Ewropa û rê nadin me wek em li pêş dadgeha hazir bin lê em karin alîkariya wan bikin, ew doseyan ji wan re hazir bikin, em ji wan re hazir bikin û destê wan bigirin bibin ba hin kes parêzerên Ewropî yên muxtas di vê karî de ji bo Li dadgehê Ewropî dehwa li dewleta Tirk û ew kesên murtezeq û îtîlafa Sûrî vekin. Yani em karin bi şêweyekî din awayekî berxwedanek yasayî medenî jî li dijî dewleta Tirk em berva bibin. Em ê hewl bidin bi rastî yani çi derî hebe em ê karin bin lê bidin em ê lê bidin. Çi warê xwestin em ê bikin. Em Em soza pir nadin ji ber ku em zanin astengî pir in li pêş me lê çi ji me bê xwestin em ê bikin bi rastî kek Hozan. Mamoste niha tiştek heye niha gelo yanî va welatên Ewropa xwediyê saziyên mafên mirovan e xwediyên saziyên ku berevanî li hebûna mirovan dikin evana Çima nabînin li Efrînê ev tiştê tê kirin tiştekî li dijî mafê mirov e, binpêkirina mafê mirov ye, ev dagîrkirina malên xelkê, ev tecawizkirina li ser namûs û rûmeta xelkê ku li kanalên Tirkî bi xwe derdikevin, yanê tê de xelkê Efrînê diaxifin dibêjin ev komên çekdar wiha kirine, wiha kirine, wiha kirine. Gelo ev çima va bêdengiyek vê rengî? Kek Hozan dibînin, bi rastî dibînin û ji berî vê me mihawere kir, hewl da ku em dîtinekê bi Konseya Mafên Mirovan re çêbikin me pir hewl da jî xeber gihandin me jî. Yanî bi aşkere gotin jî em nikarin dijitiyê Tirkiyê bikin û em bi we re bisekinin bi rastî. Te ji min fêm kir kek Hozan. Yanî mixabin têkiliyên navdewletî Têkiliyên ev munezemata de bi Tirkiyê bana têkiliya li ser tiştên mirovî û însanî re ne. Têkiliyan berjewendiyên aborî bêtir yanî rê didin pêşa ber têkiliyên însanî û tiştên însanî çêdibe. Yanî aşkere ji me re gotin em nikarin dijatiyê dewleta Tirk bikin. Tirkiye dewleteke di NATO de ye ew Hebûna xwe di NATO de îstiqlal dike, ew têkiliyên xwe bi dewleta re îstiqlal dike ji bo dijatiya miletê Kurd. Em tarafekî daîf in, te xwestî nexwestî kekê Hozan. Ji ber wê hîro berdevkê Yekgirtiya Netewî jî ev pirsyara jê hat kirin. Wî jî got ez em hewldanin vê tunî em dibîsin lê ti jê der Yanî mewsûq heta niha em negihîştiniye. Yanî ew jî ew kesina jî mulazimat jî dixwazin danistandinê bêtir bi bi cîhatên medenî, qanûnî, yasayî re bikin ji cîhatên siyasî bêtir. Fe ji ber wê me mihawele kir û em ê mihawele bikin ev tişta em pê fikirîn me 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 demizrand çêkir. Lê em karibin di vê rêyê re dengê xwe bigihînin xelkê zanê. Dinya alem vî zanê çi dibe, çi dibe li Efrînê çi dibe lê Ragihandina me kurdî lilesef ragihandineke yanî zor lewaz e. Ragihandina Tirkiyê dêlê yanî rastiyê digore, rastiyê diqulibîne. Ragihandina me kurdî bi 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 beşê wê giştikî lewaz e û ne li gorî îstîbariyê bî û ne li gorî ew berxwedana li Efrînê çêbiye û ne li gorî ew Tedhiyatê miletê Kurd de ye ev yek. Heta ragihandina me û partiyên me her du. Fe ji ber wê me nikanî tiştê dibe wek heye li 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 ser erdê dibe em dengê xwe bidin xelkê rastî. Yanî ragihandina Kurdî hîro temaşe bike tiştina dibêje wek çawa mesel dibêje Dîlan Dîlan li Şamê def li Dûmayê tiştinê din dibêje hîro Efrîn li ber guhartin Ez nizam dengê çi tê. Dengê bele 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 deng deng. Bele bele. Müzik li ba min tê. Îro guhartinek demografî li li devera Efrînê dibe tê bibîne ragihandina me bi tişkî din mijîle. Yani lazim e em ji berî her tiştekî em loma ji xwe bikin jî em rexne li xwe bikin. Em xwe durist bikin ji berî loma ji xelkê bikin. Kesî ketî kes bi destê wî nagire. Ge em ranabin ser xwe kes bi destê me re nagire kekê wisa. Baş e gelek em ê vegerin cem te mamoste. Mamoste Stêrk Kardoxî win wekû siyasetmedarek, wekû hunermendek vê meselê çawa dibînin? Yanê mamoste Husên dibêje her çend e Ewropa bêdeng e û dibêjin li hember Tirkiye nikarin zêde gavên xwe bavêjin di aliyê va saziyên mafê mirovan de. Dixwazin bi aliyê medenî pêwendî li gel aliyên medenî bikin, saziyên medenî bikin, maf perwerî bikin ku bikaribin hinek zanyarî û der li ser Efrînê û va siyaseta tê meşandin. Gelo her wiha rexneyê ew ê jî tê kirin gor mamoste dibêje wa jî gelek çavdêrên siyasî jî dibêjin aliyê Kurdî di aliyê ragihandinê de gelek lawaz in. Yanî li Efrînê gorîna demografî tê kirin, tiştên karesat tên kirin ema Hemû çav li ser Munbicê ne û li ser derdorî Munbicê ne û li ser tiştekî din in. Gelo hûn çawa dinirxînin? Belê, silav û rêz berê hemî tiştan ji hemî guhdarvanan hêja re û gelê me yê berxwedêr îro li hemî deverên Kurdistanê bi taybetî li Rojava û silav ji bo hemî mîvanê te û mamoste Husên jî bi taybetî jî ser çava. Belê ana di pirsa giştî de eger em werin hinekî Li çavekî din meselê binirin ku erêkirina yan neerêkirina ev dagirkeriya ku Tirkiye îro dest pê kirî li Rojavayê Kurdistanê. Di vir de eva nirxa herî girîng ku em gerek ji wir dest pê bikin. Eva yanê bi gor dîtina min berê hemî tişta em bi çi şêweyê em nêzîkbûnê vê pirsê dikin. Îro tiştê ku li meydanê xuya dike ku îradeyê pir kesên aliyên siyasî lawaz e, ne zelal e. Di vir de bêgumanî heye ku em gerek li gor asta berxwedaniya Efrînê yê ku 58 roja berxwe da û bi hezara şehîda jî da. Û hember dewletkî wekû duwemîn ya NATO'ya Tirkiyê û tev bi dehan grûpên çeteyên îslamî û daîşî û DAIŞ'ê û Cebhet Nesra û hin aliyên kurdî jî mixabin tê de bû. Ji ber wê ew pirs nayê li ser astê ku em bêjin îro em qebûl dikin bi vê şêwe em çawa pê re bidin nivîsîn. Na. Şêweyê herî girîng bi gor dîtina min ku em ji sê xala gerek em dest pê bikin, neşer'iyetkirina vê dagirkeriyê, wekî din jî ew karên mirovayiyê û humanîter ê ku di bera îro pêwîst e ji bo em ku bidin xelkê xwe ewa karekî paralê ne, ew jî bêguman ne karekî kêmtirî ew xebatê siyasî û berxwedana gelê Kurd ê ku bi sala heye. Ji ber wê yanî Tirkiye wek welatkî dagirker ew ê li hember wê gerek xebatkî siyasî hîn bêtir bilindtir were kirin û di aliyê şer de jî gerek hin stratejiya Kurda bi rengekî bi şêweyekî tir were destnîşan kirin ji ber ku bi vê şeklê ku îro heye û belavbûna Kurda û neyekîtiya me û ne yek mesajê me yê siyasî Îro yê ku li Rojavayê û li tevayî Kurdistanê heye, ew dihêlê ku bê guman hinekî em zeîf kevin û em bibin di destê dijminan de lîstok. Baş e mamoste yanî niha nuqtakî bes ez dixwazim vê ew bikim. Çi çi pêwîst e aliyên Kurdî ên siyasî bikin ta Efrînê biparêzin li aliyê yanî ev aliyê eskerî êdî me hemû dît çiqo berxwedanêkê mezin hat kirin ema ji ber ku Tirkiye hêzên NATO da endamî duduyê li aliyê hêzên xwe ê leşkerî wek ku din jî yanî bi leşkerî va kar gelek hene dibêjin nabe dibê dibê ku siyasî siyasî jî çi qasa aliyên kurdî amade ne ji bo vê karî. Belê yanî ana di di îro demê îro de ku Efrîn hatî dagirkirin û rewşa Rojavayê ku gihîştibûyê wê astê siyasî û statûya wê ku ber ve fîdralîzmê diçû, Yanî bêguman Tirkiye wê bêdeng nemîne yanî deng Tirkiye va bû bi ji 2012 da şerê gelê Sûriyê dike bi gelemperî taybetî gelê Kurd. Lê piştî ragihandina Xweseriya Demokratîk li Rojavayê Kurdistanê stratejiya Tirkiye bi 180 derece hate guhertin li hember Kurda ji ber ku ew statuya siyasî xeterekî mezin ji bo hebûn û tunebûna yanî em bêjin împeratoriya Osmaniya bi dîroka xwe û ê ku di roja xwe îro di di şexsê Erdogan û AKP'ê de. Ji ber wê îro tê herî girîng ez dibêjim nirxa me yê neteweyî, welatparêzî, yek rêziya me ya û girêdanê me bi ax bi axa Efrînê û hemî Rojavayê em gerek wekû gelemperî Hemî bangewaziyê me wekû Kurd rêxistin, siyasetmedar, partî, civaknas her kesekî îro rola wî heye ku banga wî gerek tim û timî di di çarçêweyê welatparêziyê de û netewperestiyê de ji ber ku îro ev xeter ne tenê ser Efrînê ser hemî gelê Kurd li Rojavayê ta ku bi Mûsil û Kerkûkê jî tê wê herê. Ji ber wê îro eva erkeke neteweyî ye, ne tenê erkekî herêmî ye li Rojava ye. Ji ber ku Efrîn di cihê xwe yê ciyosiyasî de û û rewşa wê dîrokî û şaristaniya wê wekû ke gelê Kurd 95% xelkê Efrînê deverê Efrînê Kurd bûn. Resenatiya herêma Efrînê bi xwe Nasnameyekî kurdî gelek girîng e ji Kurdistanê re bi tevayî. Sînorê Kurdistanê ber Deriyê Spî ve girêdidê. Ciyê wê cografî û siruştiya wê û berhemên wê bi dewlemendiya wê ekonomî gelekî bandor e li ser Sûriyê bi tevayî. Wekî din nîzîkbûna wê ji bo bajarê Helebê û Idlibê û Deriyê Spî û Intakê eva jî ez bawer nakim Tirkiye va tiştenana berbiçav negirtiye ku bibe paytexta avakirina Sûriyê ya pêşerojê. Ji ber wê Efrîn di girîngiya xwe yê siyasî de û aborî de ya pêşerojê û ya çiya siyasî û şaristaniya wê gelek girîng e ji bo hemî gelê Kurd. Ji ber wê ez dîsa dibêjim bangewaziya me gerek di çarçoveyê neteweyî de, di yekrêziya me, di hurmet û û de û nîzîkbûneke pir zelal û û aşkere bû û em çawa bikaribin îro ev dijmina hanê ji Efrînê derbixînin û rû û û kesên. Ku destê wan di xwîna gelê me yên Efrînê de beşdar bûne Kurd bin, kî bin, Sûrî bin, Ereb bin em wana jî riswa bikin. Em ê vegerin ba we Mamoste Hisên. Na win wekû parêzer, win wekû ew desteyek we ava kirî destaya yasayî a Kurd. Yanê em bêjin win ê çi bikin? Yanê win ê çi bikin? Ez dixwazim vê yanê cediyeta wê nas bikim. Yanê win ê bi aliyê Kurdî re rûnin, win ê van komî ser hev dikin, hûn ê ba hev li ser Efrînê biryarekê bidin, lê win ê bi alemê re, dinyayê re proja we çi ye? Yanê ji ber ku ê din çi giştî destî we ser ev siyaseta ku li Efrînê tê meşandin. Yanê agahiyên we hene. Yanê çiqas Ereb hatine, çiqas niha me wekû got yanê li gel her gundekî ew gundên me bi nav kirin li Şêrawa û li derdorî Reco 15 aile, 14 aile hatine. Ev agahî hatine belavkirin. Lê agahiyên gihîştine destî we çi ye? Birayê Hozan ji berî wê bes hema dixwazim ku tune bi kurtasî bêjim. Şikestina me Kurda li Efrînê şikestineke siyasî bî bêtir şikestineke leşkerî bî kek. Zanê ji bo vê em zanibin şikestina me siyasî bî bêtir leşkerî bî. Leşkerî berxwedaneke dîrokî çêbî. 58 roja berxwedaneke dîrokî gelê Kurd berdewam kir li Efrînê bi bi şehadeta alemê giştîkî. Lê şikestina me şikestinek siyasî. Piştî şikestina me yê siyasî me nikanî lêvegerek li xwe çêkira. Zanê me nikanî lêvegerek wek tevgera kurdî, wek xweseriya demokrat, wek partî me nikanî lêvegerek li xwe çêbikira. Me nikarî lêbûrdin ji miletê xwe re bikira. Ji ber ku miletê me divê ew ê de bi hewceyî şirovekê, şirovek çi bî li Efrînê çi bî, ta niha kes bi mêrantî, bi mêrantî tevgera kurdî tevî, bi mêrantî yek nikanî bisekiniya bigota gelo ev tişta bî me di vir de şaş kir, me di vir de filan kir, me di filan kir. Zanî. Ji ber wê ger ev lêveger li ji me re çênebe yekrêzî û filan û filan eva hemî gotinên vala ne bi rastî. Zanî. Îro tevgera kurdî piştî dagirkeriya Efrînê cudatiya wê zêdetir bî, ziyadtir bî. Bila me ra bi xwe ra yanî bi aşkere bêje zanê. Mesela yekrêziyê hîn hevkî çû zehmet bî. Û tevî wê jî me ti lêveger jî ji xwe ra çênekir ji ber ku em ber yekrêziyê biçin. Em em wekê berê man zanê. Heva min xwest bes ez vê xuya bikim. Nixta din me ji bo vê desteye bi rastî em ti hêvî mezin li ser xwe dînan em nabê em ê wilo bikin wilo bikin wilo bikin pê Kurdistanê. Wek min gotiye em mihawele bikin têkilî têkiliyên xwe bi ev bi rêxistinên mafnas yên hiqûqî ê dewletî çêbikin. Em mihawele bikin û hîro dos doseyek me hazir jî kiriye bi ew ceraimê dewleta Tirk bi heqê miletê me li Efrînê. Me hazir kiriye, nameyek jî me hazir kiriye. Em hewl didin jî ta niha jî em bigihînin Konseya Mafê Mirovan dîtinekê digel wan çêbikin. Qebûl nekirin dîtin em ê li pêşa wan xwepêşandanekê çêkin wek parêzer, wek parêzer. Bi reya min, bi qenaeta min ger 50 parêzer xwepêşandanekê derkeve bandora wê bîtirî 2000 kes derkeve li pêşa wê. Ew jî di Ew amade ye di pêşerojê çi ji me bê xwestin em ê bikin lê em em nabêjin hêviya mezin em ê ser karê xwe din em ê wilo bikin wilo bikin rastî ji ber ku zehmetî bîtir in zanê lê çi ji me berê xwestin yanî di warê yasayî de di warê wek gavê çi min te re got mumkin e em alîkariya xelkê xwe bikin kesûkarê şehîda bikin doseye ji wan re hazir bikin dawêkê rabikin misan ji pêş dadgeha Ewropî mumkin e bi ser nekeve lê di warê elamî de mumkin e bandora wê pir hebe tiştê wê pir hebe zanê her tişt bê xwestin em ê bikin ema em zextê ser tevgera Kurdî û wê bikin û û li hevdî bînin filan bi rastî em ê xwe jê dûr xînin û ji wê zanê em ê xwe ji wê dûr xînin yanî karê me karekî Em ê muhawele bikin karekî yasayî ya. Baş e mamoste hez dikim di vir de tiştekî bêjim. Niha wekû niha dibêjin Tirkiye walî ji Efrînê re destnîşan kirî û Efrîn bi Antakya ve girêdayî. Gelo çima Efrîn girêdayî Sûrî ye? Yasa heye, qanûnê navdewletî heye, Efrîn di sînorê Sûrî de ye. Çima ne dewletên Erebî yani wa bi germî Yanî va tişta protesto nekirin. Yanî çawa ev parçekî ji Sûriye, waliyek jê re tê ewkirin dibe muhafazek ji Tirkiye û û bi bêdengîkî bi vê rengî yanî heta ji aliyê Ereb yanî va çi ye? Birayê Hozan. Ew tiştê li Efrînê bûye ji bo me re zanibe aşkere, ji bo me re nav bike dagirkerî ye, îhtîlal e. Zanê eva çênabe yek gotinek xerî vê bêje durûtiyê dike. Eva dagirkerî îhtîlal e. Tiştekî ne rewa ye, ne şer'î ye, ne li gorî qanûna navnetewî ne li gorî tiştekî ye. Ev Tirkiye tehemula mesûlê xwe dike wek dewletek dagirker. Zanê ena protesteya wê Te zanê yanî ew tiştê ketina Tirkiyê bi lihevkirinek navdewletî bî. Yanî ger Rûsya û Amerîka û Îran û Sûriye jî evna li hev nekira se Tirkiye nediketê te zanê. Yanî Tirkiye nediketê. Fe ji ber ku lihevkirinek nav navnetewî dewletî çêbiye ji ber wê Fransa protesteyê wê kir. Mesela Almanya kir, mesela Misrê kir lê Ne li gorî ew ye. Lazim e ji wê bîtir bibe lê lê hew hevkirina navdewletî bî bî wek siyanek siyasî ji wê re yanî hênê yanî hewa parast nê. Ev ê Sûriye Tirkiye hîro siba du siba kîngî bê ê biçe. Efrîn dimîne beşek ji Sûriye. Beşek ji Sûriye wek heye ê bimîne. Ev tiştê çêdike jî li dor xwe çêdike jî ev devkê di wê kilkewşê çiyê se bi dagirkeriyê re biçe. Anê bila kes tê hêvî mezin dînenê wela Efrînê bibe ciz beşek ji Tirkiye û bibe ji Hatayê bibe filan û em ê bimînin berdewam kin û em ê rêveberiya Efrînê bikin ew fila bikin eva bi dagirkeriyê re ê biçe bi Tirkiyê re ê biçe hîro bê siba bê di sibe bê çawa Biryarek navdewletî hêşt Tirkiye têkeve axa Efrînê, biryarek navdewletî ê bihêlê jî Tirkiye carek din vekişê. Yanê eva katî ye, yanê eva demî ye, ne Katî ye, katî ye kekê me, katî ye. Bila her kesek bawer bike katî ye û armanca Tirkiye ya serek guhertinek demografî li devera Efrînê çêbike, kemerek erebî ji xala çêbike. Ne dijatiya partiyakê bî û deh cara jî me got ne dijatiya partiyakê bî ya a filanê bî, dijatiya Kurda ye, dijatiya qîrkirina Kurda ye, tunebîna miletê Kurd armanca wê bî. Eva bila her kesek bizanin bê. Li Kerkûkê, li Başûrê Kurdistan ew partiya dibêje me dijatiya wê dikim pkk wele çi dibe bila bibe tune bû keko. Zanê dijatiya Kurda dike. Erdogan Sultanê Tîrorê bi aşkere got, Digonî mekanî projeya Kurdî li Başûrê Kurdistanê bişikanda îro em ê projeya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê jî bişikînin. Yanî ji bo ti Kurdên me xwe nexopînin nebêje sedem filan e yan dijatiya filan kesî ye. Ew kesê dibêjin sedem filan bî îro nikarin derbazê Efrînê bin. Nikarin derbazê Efrînê bin mixabin. Dibê mamoste Stêr. Belê. Em dixwazin pênc deqe me mane em dixwazin wek çarenivîs tu ji me re diyar bikê ji bo Efrînê. Belê. Belê. Ya ana serî de yani wisa wext pir zû çû da gor pirsa Efrînê ya mezin Yani dagirkeriya destên derderowa û û dijminan li ser axa Kurdistan ne ji îro da. Yani ji Sykes Picot da, ji ji 1952 da, ji Hîzam li Erebî ê ku li Cizîrê ava bû, li qetil amê Ermeniya û Siryaniya û Kurdên me yî li Dêrsimê û Îzîdiya li sala 1937 da yani îro jî li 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 fermana Şingalê ya 74 a îro fermanekî din 75 a li Kurdê me li Îzîdiya û Efrînê ji ku çê dibe. Eva hemî pirsekî eger mero lê binêrê tê wateya ku yanî gelê Kurd her li ser wek dibêjin sûzê xwe û hêviya mezin jî hey ku Kurd berva azadiyê xwe xebatê dike. Eva jî tê wateyê ku yanî ev ku şikestin û û pevçûn û tiştê çêdibin eva tişkî normal e di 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 şoreşa de lê nayê wateyê ku em bisekinin ji ber wê îro em hember rewşekî hem humanîterî ye xelkê me Efrînê li çolan e gerek em şêweyên mîxanîzmî û kar û xebatkî peyde bikin ku em çawa alîkariyê xelkê xwe bikin bi çi rengî em karibin wan vegerînin bi çi damanat û wekû destek ku em bidin xelkê me dest dirêjiyê li wan nebe. Ev tiştana garantî gerek çê bibin. Lê serî de jî wextê em behsa yekrêziya dikim ez behsa ne yekrêziya nakokiya dikim. Na ez behsa yekrêziya êk û yek helwestî dikim. Îro wekû yek desteya yasayê Kurdî em pîroz dikin wê. Îro bi va wek va destgehana bi daha çê dibin. Eva tişkî pîroz e. Helwestekî neteweyî ye. Em hêvîdar in ev kesê ku nirîn û bûçûnên wan î nîzîkî hev, em werin cem hevdu, em destê xwe bidin hevdu, bêtirî em bi hevdu re bikaribin kar bikin û xebatkî pîroz bikin ku em bikaribin bigihînin encamekî baş. Ev mesele yekîtiya me û kesê ku ne wekû me û xayîn û ne filan bêvan em ne ew ne wextê wê îro. Normal. Temam. Mamoste Husên win çi dibêjin yanî ji bo gotina we ê dawî û çarenivîsa Efrînê çi bê, çawa bê, gerek çi bê? Tiştê pêwîst niha birayê Hozan vegera xelkê me li mal û milk û mewelê xwe û li erdê xwe ye. Vegera wan tiştê pêwîst e. Berxwedaneke mezin e li dijî Ji ber ku dijî ew pêlanên dewleta Tirk di guhertina Efrînê de ser nekeve vegerandina miletê me li devera xwe. Lê ve ew vegera jî wek birayê Stêr gotiye divê em mihawile bikin û em bi rêka hêzên navdewletî bê baştir e ji ber ku tişt zext li wan dibe, jiyana wan di metirsiyê de çêdibe, tu demana digerandî tune ye ser jiyana wan lê tevî wê Vegera xelkê me li mal û milkê mewelê xwe û girêdana wan bi axa wan va eva xebatek pir mezin e û berxwedanek pir mezin e ji bo ew pêlanên dewleta Tirk di guhertina Efrînê de bi ser nekevin. Baş Wan dê e. hewl bidin di vê warî de kar bikin bi bi rêxistinên navnetewî re. Gelek baş e destê we sax bê û em we her Yek du mamosta deqe silav dikin. Hozan, Kek Hozan yek yek deqe eger mecal hebe. Fermo. Ez dixwazim min biriya bernamê te yê xweşik û pîroz ez bang li hemî dezgeh û rêxistinên civakî yan Kurdistanî û Kurd û Rojavayî taybet wekû ana desta yekîtiyê ya Yasayê Kurdî. Yani yasayên Kurd Em van dikin em hemî em bila vê hêza ku îro statûya siyasî ê ku îro li Rojavayê heye em hîn xurtir bikin ji ber ku ew ê şer'iyetê bide me li Rojava û ew ê bibe bersiva herî rast ji bo dijminatiya Tirkiye û dagirkeriya wê. Ji ber wê em bikaribin heyanê ji me were wek dibêjin em îradaya xwe yê siyasî li Rojavayê Winda nekin, ev vê hêza YPG û YPJ'ê ya pîroz ya qehreman em ji dest xwe winda nekin, em dûr wê bizîvirin û geş bikin. Spas. Gelek spas ji bo her du mamosta, mamosta Husên Ehso xelkê Efrînê ye li Almanya bi me re bû endamê destayê yasayî a Kurd her wiha birêz Hunermend û siyasetmedar Stêr Kurdaxî ew jî bi me re bû li Swêdê her du mamostan em spas dikin ji gelê Kurdistanê Hozan Efrînê bi we re spas ji bo hemû karmandên me û guhdarvanên me yên gelê Kurdistanê.